Duşembiya derbasbûyî yek bû ji xînawtirîn rojên Iraqiyan piştî şerê 2003an. Barhelgirekê ya bombekirî bazarê Kerreda bajarê Bexda hejand û bi wê sedemê 250 kes hatin kuştin û 200 kesên din jî birîndar bûn. Teqîna Kerreda yek bû ji bihêztirîn û xwînawtirîn êriş lê Bexda 13 sal dibe bi armanca berdewama êriş û teqînan. Çêdibe kolan û deverê nemayne li Bexda ku piştî sala 2003an teqîn tê de nehatibîte encamdan. Lêreka çend xalên sor wan deverên Bexda dê destnîşan keyin ku di heyama 13 salên derbas bû de teqîn û êriş kirîne armanca xwe. Di sala 2003 de bi sedema teqîn û êrişan nêzîkî 6200 hewlatiyan jiyana xwe ji dest da. Di sala 2004an de nêzîkî 5300 hewlatiyan jiyana xwe ji dest daye. Di sala 2005an de nêzîkî 9600 hewlatiyan jiyana xwe ji dest daye. Di sala 2006 de nêzîkî 17800 hewlatiyan jiyana xwe ji dest daye. Di sala 2007 de nêzîkî 11000 hewlatiyan jiyana xwe ji dest daye. Di sala 2008 de nêzîkî 3400 hewlatiyan jiyana xwe ji dest daye. Di sala 2009 de nêzîkî 2000 hewlatiyan jiyana xwe ji dest daye. Di sala 2010 de 1800 hewlatiyan li Bexda jiyana xwe ji dest daye. Di sala 2011 de nêzîkî 1600 hewlatiyan jiyana xwe ji dest daye. Di sala 2012 de nêzîkî 1700 hewlatiyan jiyana xwe ji dest daye. Di sala 2013 de nêzîkî 3300 hewlatiyan jiyana xwe ji dest daye. Di sala 2014 de nêzîkî 2400 hewlatiyan jiyana xwe ji dest daye. Di sala 2015 de nêzîkî 3400 hewlatiyan jiyana xwe ji dest daye. Li gorî wan amaran ku di sala 2016 de hatine tomarkirin. Heya niha nêzîkî 350 hewlatiyan bi sedema êriş û teqînan li Bexda bûyne qurbanî. Bê vî awayî di hema 13 salên derbas bû de zêdetirê 71500 hewlatên sivîl bi tenê li Bexda bi sedema êriş û teqînan bûyne qurbanî. Wekû di vê grafîkê de derkevîtin di hema wan 13 salan de Bexda zortirîn armanca êriş û teqînan bû. Her ber vê yekê demê temam ya wan deveran bi xala sor têne destnîşankirin ku teqîn û êriş bi armanc girtîne, derkevîtin Bexda paytexta Iraqê zorbeya zor bi xwîn hatiye dapûşîn.